عومەر ئۆجالان میوانمانە بێ و بە وردەکاری ئەچینە سەر ئەوەی کە تورکیا بەرەو کوێ ڕوا و کورد لە ناو تورکیاە چی لێ دێ. لێمان دامەبڕێ. سەرچاو ئەو ڕەنداونە مهم بوو. چرخەکە. دووبارە سڵاوتان لێبێ کوردستانیانی خۆشەویست لە بەشی دووەما وەکو پێم وتن ئەچینە باکووری کوردستان ئەچینە شاری ڕها شارێکی دێرینی کوردستان لەوێوە عومەر ئۆجالانمان لەگەڵایە پەرلەمانتاری پارتی دیموکراتی گەلان هەدەپە. کاک عومەر ئەم کاتەت باش یەکەم شت ئەمەوێ ئەوەت لێ بپرسم ئەمڕۆ کۆنگرەی پارتی داد و گەشەپێدان ئاکەپە هەبوو ئەوە هیچ ئەردۆغان هەڵبژێرایەوە کەس چاوەڕێی هیچی کەی ناکرد بەس ئەو ناوانەی کە بۆ سەرکردایەتی پارتەکە هەڵبژێردراون من تەماشام کرد هەندێک کوردیشی تێدایە تەسەوری هیچ گۆڕانکارییەکەکەی لە سیاسەتی پارتی داد و گەشەپێدانا دوای ئەم کۆنگرەیە بەرەو لێکتێگەیشتنێکی هاوبەش لەگەڵ کوردا یان تەسەورەکەی بەرەو ئاقارێکی خراپتر بڕوا لەوەی کە ئێستا هەیە؟ Serî de em silav û hurmetê xwe ji gelê xwe re dişînin. Îro ez dixwazim Qedrî Yildirim parlamenteriya me parlamenterê me berê ê Sêrte ana li nexweşxaneyê şîfa jê re dixwazim. Ev jî kurdperastekî ser zimanê kurdî xebata wî heyî. Rast e îro kongraya akp çêbû li Anqara. Min jî guhdar kir şopand mamoste mixabin Ji bo Kurda aliyê erînî de tiştek tune bû, li beşeke tene behs dikir, ev jî xebata Kurda, têkoşîna Kurda wek teror hate penasekirin. Behsa Sûriyê dikir, digot li Sûriye siyaseta me heya ana meşandî em ê bi vî şeklî berdewam bikin. Noqteke de Rabû got, yek dewlet, yek milet, yek bawerî, yek çand yanî dîsa yeka xwe dubare kir. Yanî pêşerojê rast e akp ana desthilatdariya Tirkiyeyê şirîkê wan jê ye partiya nijadperest ê serokê ve Dewlet Bahçelî dimeşîne. Hevdi temam dikine, hevdi îdare dikine. Êdî bê hev nikarin siyasetê bikin, dema MHP an jî akp dev ji hev berdin siyaseta wan ev were hilweşandin. Rast e her kes ev roja hêvî dikir tişkî baş tişkî qenc jê derkeve li siyaseta akp û MHP bi tevayî a dewleta Tirkiyê em Bêjin sedsala bîstûyekemin nû da tê dîzaynkirin ez bawer dikim li hemberî kurda e nêzîkatiya wan hîn girantir bi. Tê yekem. Zor baş e. Edî pirsyarm لەسەر ئەوە هەیە زۆربەی شرۆڤەکاران لێکۆڵەران چاوەڕێی ئەوە کەن کە دوای ئەم کۆنگرەیە گۆڕانکاری لە کابینەی حکوومەتی ئاکەپەش بکرێت لە تورکیا. تەنانەت باس لەوە کرێت کە وەزیری ناوخۆش گۆڕانکاری بەسەر بێت سولەیمان سۆیلو ئەگەری ئەوە هەیە سولەیمان سۆیلو بگۆڕدرێ کەسێکی دیکە بهێنرێتە جێگەکەی و ئەوە نیشانەی ئەوە نییە کە ئەو هاوپەیمانیەتی کە لە نێوان پارتی داد و گەشەپێدان و بزوتنەوەی نەتەوەی تورکیا مەهەپە هەیە درزی تێکەوتبێ. Mamoste guhertina wezîra an jî kabîna Tirkiye wek hikûmeta Tirkiyeyê dimeşînin. Suleyman Soylu navekî girîng ji bo dewlet e. Suleyman Soylu şagirtên ê nodî li hemberî Kurda li Kurdistanê zulm dimeşandin wek Memet Axa, Tansu Çiller, partiya wî wek Partiya Demokrat bû vedino ana zi qels bûye tişkî wan nemayê. Şagirtê wan a ana ji ê ve zulme ser Kurda bêtir dimeşînê berdevkê wî karî Suleyman Soylî yê. Rast e guhertinek çê bibe alê Suleyman Soylî de pêdivî heye MHP ji were îkna kirin ka tekiliya wan akp û MHP kîjan asteyê la vega we Pirsgirêk xuya nabe ama nav dewletê de hinek pirsgirêk hene. Dema Suleyman Soylu were guherandin ê kî were dewsa wî ev jî nîqaşek din e. Rast e Suleyman Soylu wek vezîrê karê hundir e ana operasyonên ser Kurda, siyaseta tunekirina ser Bakurê Kurdistanê berdevkiya ve Suleyman Soylu ana mirov tene bi Suleyman Soylu penase bike Ev jî ne rast e. Ana polîtîkaya dewletê jî heye. Dewlet vî tiştî dimeşîne. Rast e ê ber çawa ê xuya dibe. Suleyman Soyluyê îhtîmal heye hinek guhertin çêbibe le guhertina Suleyman Soylu. Zelalbûna wê ez nizanim. Dema Suleyman Soylu were guhertin, dibe kî hinek tiştê dî jî werin guhertin. Vezîrê Karê Hundir li Komara Tirkiyeyê vezîrekî sereke yê. Yek vezîrê Karê Derva, vezîrê Karê Hundir, vezîrê Karê Dade. Hundir yanî navxwe waniye? Navxwe, erê rast e. Suleyman Soylu vezîrê navxwe ya Tirkiyeyê ye. Ê dade jî girîng e. Va seçer seçar heb vezîrên Tirkiyeyê girîng in. Vanê de hebikî qels di yan tu zêde karê wan giran alê siyasete de tune ye. Me got vezîrê navxweyî û ê derva û ê dade ji bo Kurda girîng e ana îhtimal heye nav ve hefte de hinek guhertin ê çê bibe verê xuya dibe. Li ser Suleyman Soylu nizanim dema Suleyman Soylu were guhertin dibe kî hinek tiştê dî ji werin guhertin. Siyaseta Tirkiyê ji were guhertin. Ve gavê tiştê em dibînin siyaseta Tirkiyê li hemberî partiya me li hemberî Kurda îhtimalek heye eşktir be, îhtimalek heye eşktir be. Têyekam. Zor başە. ئەمەوێ بێمە سەر بابەتی داخستنی ئەو ئەو دادگاییەی کە دەست پێکراوە بۆ داخستنی پارتی داد و پارتی دیموکراتی گەلان. 31 مانگ 31 ئازار یەکەم دانیشتنی دادگاکەیە. ئێوە چۆنی بینن ئەمە خواستی پارتی داد و گەشەپێدانە کە ئەوێ هەدەپە دابخا پارتی با بڵێین خواستی مەهەپەیە کە ئەیەوێ هەدەپە دابخا یان ئەو بارودۆخە چییە ئەو هەلومەرجە چییە کە دروست بووە بۆ ئەوەی کە کەمپانیایەک بەم شێوەیە لە دژی هەدەپە بەڕێوە ببرێ ئامانجەکە تایە چییە؟ Mamoste dema em li Rojhilata Navîn bi taybet jî li Kurdistanê jiyan bikin, li Kurdistanê Yanî tiştek jî ne zagonî yanî lazim em ve baş zanibin. Rast e li Tirkiye em jiyan dikin, nav Tirkiye de siyasetmedar in em, parlamenterên reha ne wek ber çava xuya dibe. Ama li Tirkiye tiştên li hemberî Kurda, li hemberî HDP te meşandin ne zagonî ye. An em bêjin ev tiştna zagonî ne em ê kem bihelin yanî em ê hevdu bixapînin. Ana tiştê li hemberî HDP te meşandin, li hemberî Kurda te ne tene HDP ana mirov bêje tene ji bo girtina HDP'yê ev hevildan na, ew jî têrê nake. Sedsala bîstûyekemîn hatî li pêşiya me sekinî. Ez ez vî tiştî ji bo çar parçeyê Kurdistanê dibêjim, çar alê Kurdistanê dibêjim. Rojhilata Navîn ên nû de were dîzaynkirin. Hêzên navdewletî tê de ne. Hesabê her kesî heye. Hesabê Kurda jî heye. Bes yekîtiya Kurda zêde ne xurt. Lazim e hesabê Kurda jî ser yekîtiyê hebe. Girtina HDP an jî doza armanca girtina HDP aliyê teknîkî jî em karin binerin kare bigire. Karin bigirin yanî ev îmkanê wan heye, ev defreta wan heye ema em hemî zanin gelê Kurd bi taybet jî Kurdên Bakurê Kurdistanê bersivek mezin li Newrozê da. Newrozê de îrada xwe derxist holê yanî li Tirkiyeyê girtina partiya ne zehmet e dema Serokkomar an jî Devlet Bahçelî weke partiya nijadperest şîrikatiya akp dike. Her roj dibêje bangwazî dikir, Serdozgeriya Komara Tirkiyê jî ev emir anî cihî derheqê me de girtina partiya me doz vekir. Ne tenê girtina partiyê 684 siyasetmedar jî ji wan re qedexe dixwaze. Dibêje me derbi siyasete bihelin pênc sal e nikaribin nav partiyên siyasî de xebate bimeşinin. Cenab tî tiya ye Zarokê vî miletê xort in birayê delal. Ew kesane Zarokê vî gelî pir in. Navî cenab tî Xortên tiya vî ye. gelî kerem kir. ناوی جەنابتی تیایە ئەو لیستەی کە قەدەغەی سیاسەتیان لێ دەکرێت ئەگەر دادگاکە بڕیار بدا؟ Ev dadgeha bilind eve biryare bide ne kî ji Zanim bo tênegehiştî le heme pirsiyareka navî te navî te li wê lîsteyê da heye wekî Umer Ocalan. Rast mamosta navê min jî heye heya ana nizanibû min derheqê min de 82 doz hatine vekirin 45 ji van fezlekeyê ve şandine parlamento 38 jî derdora 38 jî heya ana xebatê min li Mêrdîn kirî dema hevserokê bajarê Mêrdîn bûm. 82 doz li hemberî me hatê vekirin, temenê min 34 e, va tişta ji bo me şerefek e, lazim e em bixebitin, em bêtir jî bixebitin. Me li kî dere em li kî dere axivînê, me li kî dere silawek dayê li hemberî me bûyî doz vekirin li ve dere siyaseta dijminatî te meşandin. Dibêjin behsa Kurdîtiyê nekin, behsa doza Kurdan nekin, behsa Kurdistanê nekin. Ê armanca me ev e vî gelî dengê xwe dayî me, partî vebûyî. Ji bo berjewendiya gelê Kurd em siyasetê dikin. Ana va tiştna jî em nekin ji bo çi em hene? Siyasetmedarên Kurd ji bo çi heye? Rast e navê min jî heye, navên gelek parlamentera heye, 90% parlamenterên ê berê jî ê ana jî ser kar derheqê wan de qedexeya ji bo siyasetê nekin serdozgeriya Komara Tirkiyê dixwaze. Têyegem. Hefteyê rabirdû Hisên Kaçmaz mîwanim bû lem bernameya. پرسیاری ئەوەم لێ کرد کە حسین کاچمازی شەر پەرلەمانتاری هەدەپەیە پرسیاری ئەوەم لێ کرد ئەگەر دادگا بڕیاری دا هەدەپە دابخرێت ئێوە پلانتان چییە بۆ ئەوەی بتوانن ئەو خەڵکەی کە دەنگ دەدات بە ئێوە دەنگەکانی بە فیڕۆ نەڕوا خەسار نەبێ بە شێوەیەک لە شێوەکان بتوانێ نوێنەرایەتی خۆی بەرێتە پەرلەمان بە تایبەتیش سیناریۆی ئەوە هەیە کە هەدەپە داخرێ و هەڵبژاردنی پێشوەختە بێننە پێشەوە و کورد فریا نەکەوێ پارتێکی سیاسی هەبێ خەڵکەکە دەنگی بۆ بدەن جا ئەگەر هەدەپە دابخرێ و 82 سیاسەتڤانیش وەکو جەنابت و هاوڕێکانت لە هەدەپە هەر هەمووی قەدەغەی سیاسەتکردنتان لەسەر بێ ئێوە چۆن چۆنی چ میکانیزمێک ئەدۆزنەوە بۆ ئەوەی کە بەشداری لە هەڵبژاردنەکانا بکەن؟ Birayê delal deko dolabê Osmanli tiya xelas nebû ana ev jî nebê van e li hemberî me wek lîstikeke dilîzin. Plansaziya me heye gelê me ne bê alternatîf e. Gelek alternatîf hene alê partiyê de min serî de jî gotibû ev karekî teknîkî yanî dema bixwazin karin partî 24 saeta re jî bigirin hinek prosedûr hene ev prosedûrna ev werin meşandin wek tiyatro wek şanoyekê wek doz dadgeh zagon mekazagon ev tiştna werin şixulandin le ev tiştna giş şano ne haziriya me ji bo her tiştî heye ji bo partî jî heye ji bo alternatîfa jî heye Gelek hazirî jiyana Kurda gor ve hatê dîzaynkirin, hatê hazirkirin. Xisara ve ez bawer nakim e çê bibe mamoste. Ji bo çi ez bawer nakim? Ev sed sal in ser Kurdên Bakurê Kurdistanê pişaftinek gelek mezin heye vaye ne tenê ji bo çand û ziman. Alê siyasete polîtîkayê de, alê jiyan de bi şeklekî qirêj pişaftinek te meşandin, asîmîlasyonek te meşandin. Kurd ev 40 sal in siyaseteke din. Berî ve jî dema Şêx Seîd, Seyîd Riza mirov kare pir dirêj bike. Heya ve dîrokê ji Kurd şiyar bûne. Bine an em tekîlê dane tu li Suleymanê ye em li Rahane dan û standina me çêbûyî. Teknolojiya ragihandinê pêş ketî. Dîplomasiya me te meşandin la Ewropa, la Amerîka, la her qada cîhanê de navê Kurda derbas dibe. Ev jî gelek bedel hate dayin. Haziriya me heye, haziriya me tenê ji birayê delal. Ne tenê helbijartin. Rast îro em parlamenter in. Dibe kî sibe parlamenteriya me jî bixînin. Tiştê em ji aciz bibin çi yê tu zanin mamoste rojekê bira Xwedê li hemberî gelî me me fedîkar dernexe. Em ji vî tiştî ditirsin. Tiştê di ev vekîltî were xistin, ez zindan derkev pêşiya te, e tiştê di çê bibe. Ev tişta ji bo me ne ne meseleyê, ne muşkileyê, problem jî تێئەگەم nîne. بەڵام Divî وەکو ev پارت jî me siyaseta xwe ئاڵتەرناتیفتان بۆ bidomîne. ئەوەی تێئەگەم کە ئەڵێیت ئێوە ئامادەن ڕووبەڕووی هەرچ شتێک ببنەوە بەڵام خەڵکانێکیش هەن کە دەنگیان داوە بە ئێوە بۆ ئەوەی کە کورد لە تورکیا بەشداری سیاسی بکات و لە پەر لە ڕێگەی پەرلەمانەوە خەباتی سیاسی خۆی بکا. ئەم خەڵکە ئەگەر لە ناکاوێکا پارتێکی سیاسی نەمێنێ دەنگی پێ بدەن، ئاڵتەرناتیڤێک کە ئێوە دروستیەکەن بۆ ئەو خەڵکە چییە؟ پرسیارەکەی من ئەوەیە. Mamosta alternatîf heye ana HDP heye yani ana rewşa HDP ne zelal be em hinek par, navên partiya bêjin ne rast e ne ne durust e jî yani ana HDP heye em ser nigane va jî yani bi rastî bi felsefek bi nerînek mezin hatiye afirandin. تێگەشتم ئەڵێی Komara Türkiye kerem kî ئەڵێیت ئەڵێیت ئەگەر هەدەپەش دابخرێ پارتی سیاسی دیکە هەیە کە ئێوە بتوانن. بەربژێری خۆتان لێوە کاندید بکەن بەس ئێستا ناوەکەی ناڵێن. تەواو تێگەشتم لێت؟ فام نەکرد مامۆستا کارە دوبارە بکە. ها دبێژم تو دبێژی ئەگەر هەدەپەشی دابخرێ پارتی سیاسی دن هەن کو هون دکارن بەربژێرێ خوە لەسەر وان پارتان کاندید بکن لێ نها ناڤێ وێ پارتی نابێژن ڕاست دروست تێگەهشتم؟ مامۆستا کورد ne bê alternatîfin ez karim vê bêjim ne bê alternatîfin gelê kurd bi siyasetmedarê xwe bira bawer bin di wî al de mesela sibe çi bibin ne belî ji li Tirkiye siyaseta Tirkiye ne tene ji bo Kurda jî yanî ji bo Kurda siyasetek dite meşandin siya siyaset jî ne tene bi partî te meşandin ana sibe qedexe ser me deynin, ser siyasetmere deynin, bi şeklekî kesayeta me bixebitin. Rast e belkî fermiyeta me tune be, têkoşîna berdevam bike. Ev Kurdistan ev qas sal in berdelên mezin didin me. Em cihê em herin tune ye birayê delal. Cihê em herin tune ye. Cihê me Kurdistan e, ji bo Kurdistanek azad em ê têkoşîna xwe bidomînin. Dema em îtîfaq bin, yekîtiya me hebe em ê zûtir serkevin. Dema navberê me de hinek naqoqî hebe ev hinekî qels dikin. Mesele bi vî şeklî ye. تێگەشتم. زۆر زۆر سوپاس دەکەم بەڕێز عومەر ئۆجالان ئەندامی پەرلەمانی پارتی دیموکراتی گەلان هەدەپە لە شاری دێرینی ڕهاوە لە باکووری کوردستانەوە لەگەڵما بووی زۆر زۆر سوپاس دەکەم.